Referanduma Herêmê Kurdistanê ne bi tenê li Herêmê Kurdistanê deng derxistiye. Di heman demê de jî di rojeva cîhanê de jî cihê gelek giring girtiye. Li ser vê referandumê berdevka Wezareta Derve ya Amerîka jî daxuyaniyek da. Pozisyona Amerîka di roja ez hatim vêrê, me diyar kir ku em piştgiriya vê referandumê nakîn. Wezîrê Derve yê Amerîka Tillerson derbarê nîqaşên Barzanî û Ubadî de axaftin bi wan re kiriye. Me xemên xwe derbarê vê yekê diyar kirîne. Li aliyên din gefên Tirkiye jî hîn berdewam e û tangên wan li bajarokê Silopya cih bûne. Siyasî olarak, ekonomîk olarak. Li ser asta siyasî, aborî, bazirganî û ewlekariyê em hemî gavan davêjin û em ê bavêjin. Hêza me ya ewlekariyê ne ji valahî li Silopî dimînin. Helwesta Îranê jî wiha ye, li ser sînor bi tenê rê ji bo çûna Iraqê vekirî ye. Di vê heftê de em ê tedbîrên din jî diyar bikin û gavê din jî bavêjin û em ê hatûçûnê rawestînin. Piştî van em ê binêrin ka herêma bakurê Iraqê wê gaza xwe çawa bifiroşe. Em destikên niftê kontrol dikin. Di vê derbarê de Wezîrê Aborî ya Tirkiye Nîhat Zeybekçî jî îro ragihand ku referanduma Herêmê Kurdistanê ti bandorê li ser bazirganiya di navbera her du aliyan de neçêke. Tevî ku gefên Tirkiye berdewam in, xelkê Herêmê Kurdistanê vê referandumê gelek giring dibînin. Ev çend dem, çend sal e bo vê rojê em hewl didin, bo vê rojê me şehîda din, bo vê rojê roja serbixwe ya Kurdistanê rojeke cejn e. Yanî Kurd li nik Kurda ev rokî cejnek bû. Yanî xelk hemiya hizir dikir ke ne rojeke adî ye, rojeke cejn e bo gelê Kurdistanê. Û ev roj tu dibînî xelk coş û xiroş tête ser sindoqa. Yanî hemî hewl didin yek ber yekî zûtir hewl dide dengê xwe bide. ئەمڕۆ هاتووین بە دەنگەکانمان دەنگمان دا بە سەربەخۆیی کوردستان، بەڵێ بۆ سەربەخۆیی. ئێمە هاتووین خۆمان لە عێراق جیاکەینەوە، ئەمانەوێ دەنگی خۆمان بسەلمێنین کە ئێمە کوردین، ئەمانەوێ ناسنامەی خۆمان بگۆڕین لە عێراقیەوە بیکەینە کوردستانی، بەڵێ بۆ سەربەخۆیی کوردستان. Reaksiyonên di navxweyî û derveyê welat gelek jêk dûr in. Kurd vê referandumê wek guhertina çarenûsa xwe dibînin. Lê dengên wan di cîhanê de gelek piştgiriyê nabîne.